Bi helkefta dehemîn salvegera damezrandina ENKS'ê Îtîlafa Niştîmaniya Sûrî biroskek pîrozbahî arastî Encûmena Niştîmaniya Kurdî kir û hêviya serkeftinê jê re xwest. Duh Sêşemê Salim Mislit Serokê Îtîlafa Niştîmaniya Sûrî bi helkefta dehemîn salvegera damezrandina ENKS'ê biroskeka pîrozbahiyê arasteyê Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê û Serokê wê Siûd El-Mela kir. Tê de wiha hatiye. Birêz Siûd El-Mela Serokê Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê, silav û rêz bi helkefta dehemîn salvegera damezrandina ENKS'ê bi navê Îtîlafa Niştîmanî ya Hêzên Şoreşê û Opozisyona Sûriyê germtirîn pîrozbahî arastî birayên me li ENKS'ê dikim. Bi bi vê helkeftê em kar û xebata encûmenê li ser dirêjahiya salên borî li ber çav datînin û bilind dinerxînin. Û em tekezî li ser pêwîstiya rawestandina gelê Sûriyê bi hev re dest bi dest ta bi destxistina armanca şoreşê dikin û em hêviyên xwe di jiyanê de di welatekî bê zilm û zor û tawanan de nû dikin û ku serkeftin dê para xwediyê mafan be.